Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 23. Nivîskar Muellîf Îmam El Buxarî. Tercüme Werger Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Hedîsa 291ê. An Usamete bni Şerîkin radiyallahu anhu qal, Kuntu inde Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ve caetil a'rabu. Ji Usame kurê Şerîk hate neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Ez li nik pêxemberê Xwedê bîm. Ez li cem pêxemberê Xwedê bîm. Ve caetil a'rabu. Erebên bedewî, erebên kûçel hatin û cem pêxemberê Xwedê. Nasun kethîrûne mîn hahûna ve hahûna gele însan bîn. Ji her sê çarmilê û Medînê ve hatbîn cem pêxemberê Xwedê. Mîn hûna we hûna, ji dera ha ji dera ha hatbîn cem pêxember. Fesekete nasu la yetekellemûne geyruhum. Însan hemî sekinî bîn, ti kes naştexiliya ji xeynî wa ew diştexilîna. Malûm e kûçel bîn, adab û erkan qewî nizanîn hema ew diştexilîna. Feqalû ya Resûlallah, e'aleyna heracun fî keza we keza. Ya Resûlê Xwedê, gotin, digotin, ya Resûlê Xwedê, li vê meselê de, li vê kiryayê de, li kiryara he de ka guneh ser me heye, nîne, çi guneh e, çi ne guneh e û hûlî ji Pêxemberê Xwedê dipirsîna. Fî eşyae mîn umûrîn nas, li derheqê gele tişta de û ew îşên însan dikin, yanî muhtemel e însan bikin, li derheqê gele tişta de pirs dikiran ka guneh e ne guneh e. La be'se bîha. Yanî ka caiz e ne caiz e. Feqale ya îbadallah, weda'allahu l-herace illa imra'en iqtarada imra'en zulmen fezake fezake ellezî herace we heleke. Vêca Pêxemberê Xwedê hûlî cewab cewaba wa dida, Ey evdên Xwedê! Xwedê Teala zehmetî barê giran ji însana însana ê xistiye. Xwedê Rebbil Alemîn barê însana giran nekiriye. Îlla imra'en iqtarada imra'en zulmen. Inciq yêke û bi zulmen heqê yêkê bixwe. Iqtarada yanî heqê wî bixwe û xîbeta wî bike. Malê wî heqê wî bixwe bi zilmî ew barê giran e. Fezake lezî herace we heleke yê ketî tengê manen û çayê helakê ew ê hûlî ye, ew ê ku bi rêya zilmê, bi rêya neheqiyê û malê îbada, heqê îbada, şerefa îbada kêm bike û heqê wa bixwe. Qalû ya Resûlallah, ene tedawa? Gotin, Ey Resûlê Xwedê, em tedawî bibî an na? Yanî wextê yek ji me nexweş ketke, em tedawî bibî an na? An hema em bihêlî xema Xwedê vo, em bijîn mana Xwedê daye û bila Xwedê şifayê bide me. Em çiwa çêkî? Qale, Pêxemberê Xwedê got, Ne'am ya îbadallah, tedawew fe innallaha azze we celle lem yeda' da'en illa weda'u lehu şifa'en geyre da'in wahidin. Pêxemberê Xwedê got, Belê, ey evdên Xwedê, tedawî bibine. Bêguman Xwedê Celle Celaluhu derdik daneyê xistiye ser rûyê erdê, derdik nedaye insana, mexlûqa, îlla weda'a lehu şîfa'en. Inciq şîfa wê jî daye xistiye, şîfa wê jî daye, dermanê wê jî daye, xeyre da'in wahidin, yek derd tenê xaric. Yek derd tenê cuda, mustesna, her derdkê Xwedê Teala dermanê wî jî daye. Derd dane û derman jî dane. Qalû, we ma huwe ya Resûlallah? Gotin, ya Resûlê Xwedê, ew ew derdê ku dermanê wê tene çi ye? Qale el heremu, got, extiyarî ye. Mirovê extiyar bî, êdî yanî ew derdê ku weliye serkohniya hemî derda ye, êdî dermanê wê nîne. Qalû ya Resûlallah, ma xeyru ma u'tiyel însan? Gotin, ya Resûlê Xwedê, nî'meta herî qençtir û herî feydedartir ku Xwedê daye însana çi tişt e? Qale xuluqun hesen, exlaqê spehî ye. Exlaqê spehî Xwedê ke bi qismeta însana, li vê mejarê de vê mijarê de Xwedê ahlîkariya însana ke bi, ev nî'meta herî herî mezin e. Exlaqê xwe xweş bikine. Belê, hedîsa 292. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير. ابن عباس hatiye neqilkirin dibêje Pêxemberê Xwedê li qencîkirinê de merdtirê insana bî. Qencîkirinê de dayîna yanî xêr û xîrata de merdtirê insana bî ve kane ecwede ma yekûnu fî Ramadan hîne yelqahu Cibrîl. Veca li Remezanê de ji hemî wextên di merdtir dibiya. Yanî ecwede ma yekûnu fî Ramadan. Remezanê de ji hemî mehên di ji hemî rojên di merdtir dibiya û hîne yelqahu Cibrîl. Wextê ku Cebraîl tehta Remezanê malûm e her Remezan ji serê Remezanê heta dawiya Remezanê Cebraîl tehta Quran hevdira muqabele dikirin, muzakere dikirin û heta Remezana ax yanî paşîn ya Pêxemberê Xwedê veca êdî wefat bike, Cebraîl di neqla Quran Pêxemberê Xwedê re muzakere kir û muqabele kir. Belê, veca wextê ku Cebraîl tehta Remezanê veca Pêxemberê Xwedê gelê gelê mertir dibiya. Ve kane Cibrîlu yelqahu fî kullî leyletin min Remezan, Cebraîl her şeva her şeva Remezanê Tehta cem Pêxemberê Xwedê ya'ridu aleyhî Rasûlullahî sallallahu aleyhî we selleme el-Qur'an. Pêxemberê Xwedê Qur'an erzî wî dikira, Qur'an ji wî re dixwenda, feîzâ leqiyehu Cibrîlu vêca wextê Cibraîl tehta cem Pêxemberê Xwedê wextê biya meha Remezanê kâne Rasûlullahî sallallahu aleyhî we selleme ecwede bil-xeyrî mine-rîhil murseletî. Pêxemberê Xwedê Kirina xêrat û xêr û xîrata de û merdbînê de welî zêde diça, wey we heçku te bayê bayê ba bibare. We heçku çawa mesela ba bariye, vêca ma bêhndera xwe dide bayê, berê bêhnder hebîn û pî milhî ba ew dex ew kaya xwe dexla xwe didan bayê de qena ka û dexl jey veqetîn. Pêxember Xwedê welî wey bayê bibare welî merd dibiya malê xwe welî bilav dikir li rêya xêr û xîrata da. Hedîsa 293. An Ebî Mes'ûd el-Ensarî radiyallahu anhu qal, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Hûsibe reculun mimmen kâne qeblekum, felem yûcede lehu minel xeyrî îlla ennehu kâne reculen yuxâlitu'n-nâs ve kâne mûsiran fekâne ye'muru gilmânehu en yetecâvezû anil mu'sirî, qâlallahu azze ve cel, fenehnu ehaqqu bidâlike minhu fetecâvezû anhu. Ji Ebû Mes'ûdê Ensarî hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê hûlî got. Pêxemberê Xwedê got, Hûsîbe reculun mimmen kane qeblekum. Zelamek ji wa ummetên ji beriya hewe mehşerê yê bê ber mehşerê. Yê bê ber mehşerê ber hîsabê. Felem yuced lehu minel xeyrî. Ti kiryarên qenc ku xêr kiryarên qencê xêrê Lê nedîtin, melyaketa nêrî li deftera wî de ti tişt xêr nekirîn, qe îlla ennehu kane raculen yuxalitu nnase. Inceq ew zelamik bî insana re dayînstandîn dikir, ticaret dikir û bi nav insana re nav insana re de dijî, nav heyata civakî de bî. We kane musîren û dewlemend jî bî. Fekane ye'muru ğilmanehu Vêca emrê me'mûrên xwe dikira. Yanî gota me'mûrên xwe, xulamên xwe, xizmetkarên xwe digota wa şîret wa dikin, dikir en yetacawezu alel mu'sirî. Wextê ku hûn çoyê hewe deynê min xwest, yên destê wa teng û hewe deynê min xwest, musamehê bo re bikin û ser we fireh bikin, we nedin tengî, li we bibûrin carna, en yetacawezu anil mu'sir, li yê feqîr bibûrin, bila malê min bîne ji we re. Qala Allahu azze ve cella, azze ve celle, vêca Rabbil Alemîn wextê ku nêrê ji ew qenciya wî heyî, ji xeyrî wê ti qenciyê wî tune, vêca Rabbil Alemîn celle celaluhu got, Fenehnu eheqqu bidhalike minhu, em li vê mijarê de Em layiqtirî ku vê bi wî re bikî. Çawa ewî ev kiryara he, ev tevgera he bi evdên min re kiriye û musamehe kiriye bi wa re û heqê xwe ser wa de berdaye û ez layiqtir im vê bikim jê re û fetecawezu anhu ew hemî lî bûrîn. Xwedê emir kir, got lê biborine. Çaw ew li evdê min boriye, musamehe kiriye li derheqê we de, xweşdîtin kiriye û hûn jî lê biborine, efû bikin. Hedîsa 294ê, An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Su'ile Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme ma ektheru ma yudxilul cennete. Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Ji Pêxemberê Xwedê hat pirsîn. Sahabiyo ji Pêxemberê Xwedê pirsîn, gotin, Ma ektheru ma yudxilul cennete. Gelo çi tişt e ji hemî tişta bêhtir evdî dêxe cinnetê? Evd evdê Xwedê dibe cinnetê, dibe sebebê çoyîna wî ya cinnetê. Çi tişt e? Qale, Pêxemberê Xwedê hûnî got, Teqwellahi we husnul xuluqî. Teqwatiya Xwedê mû xwe vediş pê emriya Rebbil Alemîn û exlaqê xweş, exlaqê spehî. Tişta herî herî bêhtir însanî dibe cinnetê ev in. Qale we ma ektheru ma yudxilun nara? Got çi tişte ji hemî tişta bêhtir însanî dibe cehnimê, dixe agirê cehnimê de Xwedê me muhafaza bike, qale el ecwefan, el femu wel fercu, di valahiyê bedena wî ne, di valahiyên wî hene. Çi tişte? Devê wî û haşa şehweta wî, fercê wî. Aletê tenasul belê aletê wî yê cinsî yanî çi jin çi mêr yanî bi şehweta xwe û bi devê xwe. Dev ço yanî bi ezmanê xwe an jî luqma heram yanî ew tişta ku bi dev ew gunhê mû bi devê xwe dike ew hem ji hemî tişta bêhtir însanî dibe cehnimê Xwedê me muhafiza bike. Hedîsa 295ê, An Newwas ibn Sem'an el-Ensarî ennehu se'ele Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme anil birri vel îthmî. Ji Newasê kure Sem'anê Ensarî hate neqilkirin, dibêje ku min ji Pêxemberê Xwedê hûlî pirsî, Anil birri vel îthmî. Min got, Bir yanî qencî çi ye, guneh çi ye? Qencî çi ye, guneh çi ye? Ez çi zanim çi tişt qencî ye û çi tişt guneh e? Qale, El birru husnul xuluq. Qencî yanî xêr, qencî exlaqê spehî ye, exlaqê xweş e. Çi qa exlaqê xweş ê spehî hebe ew xêr e, wel îthmu ma heke fî nefsike. Û şer jî, neqencî û guneh jî ew tişta ku dilê te ser nerehet, dilê te dixermişîne. Te kiriye lê belê tu bijî xwezî min ecebo min kiribiyo nekiribiyo yanî dilê mû ser nerehet tişta ku dilê mû ser nerehet mû narehet bike û wîjdana mû biêşîne guneh ew e. Ma heke fî nefsike we kerîhte en yetteli'a aleyhîn nasu ve te nevê însan bê bihesîn. Ha, te kiriye lê bê te navê xel seh bikin. Aha, yo guneh ew e. Babul Buxlî, Ev bêşa he derheqê bêxêriyê de ye, bexîliyê de ye, bêxêriyê de ye. Yanî feyda mo nedî kesê. Bexîlî. Hedîsa 296ê, An Cabîrin radiyallahu anhu qal, Qale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Men seyyidukum ya benî Selemete? Pêxemberê Xwedê ji qebîla Benî Selemiya pirsî. Yanî demekî hin Ji Benî Selemî hatine civak, hatine huzûra Pêxemberê Xwedê ji wa pirsî, got, Reîsê hewe kî ye, ey Benî Seleme, ey zelamên wê qebîlê? Qulna Ceddu bnu Qeysin, me got, Ceddê kurê Qeys e. Ela enna nubexîluhu, lê belê em wî bexîl dibînî, yanî zelamê bêxêr e, kund e û xesîs e, bêxêr e, bexîl e. Qale we eyyu da'in edwa min el-buxlî, Gelo ma qey derdê derdê ji bexîliyê, ji bêxêriyê, ji kundîtiyê, çurrîkiyê xirabtir heye? Ti derd ji wî xirabtir ne? Bel seyyidukum Amrunul Cemûh. Nexêr. Reîsê hewa şipî ba ne ceddê kurê Qeys e, Emrê kurê Cemûh e. Malûm e Peyamberê Xwedê wextê ku welî misilmanî bilav bî li Cezîretul Erebê û wê Erebistanê vêca welê qebîle û qulfe qulfe tetin cem Peyamberê Xwedê û heyetê heyhetê xwe jê re rêkirana vêca cana reîsê we diguherî. Bila ne ew be bila yê di be. Ve kane amru amrun ala ala asnamihim fil cahiliyetî. Hal ew e amr li dewrê cahiliyetê. Yanî mesûlê sanema bî. Yanî sanem yanî ew organîzasyona sanema ya sanemperestê dikir ve kane yûlîmu ala Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme îzâ tezewweca. Mesela carna jî û daweta daweta peyamberê Xwedê ahlî û kara wî yanî daweta peyamberê Xwedê wextê ku dawetekê xwe dikira ahlîkarî dikir wextê dizewiciya û ber peyamberê Xwedê va danê dawetê dida yanî welî zelamek merd bî were muşrîk jî bî lê belê merd bî merd bî. Demek ki merdbînî gele muhîm e. Merdbînî berê mo di cinetê. Yanî mûş haşa kafir jî be yî wî ji kufrê biparêze û berê wî bide îmanê. Hedîsa 297 An el-Muğîrati radiyallahu anhu enne Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme kâne yenha an qîlil ve qâl ve idâ'atil mâl ve kethretis suâl ve an men'in ve hât ve uqûqil ummehât ve an we'dil benât. Çiqa hedîsek cami e, çiqa hedîsek yanî gelek tişta dixil bin ewa xwe de bin cevandina xwe de. Ji Muğîre kur Muğîre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê men'u meş voyên vo tiştê hat kirin. An qîlin we qal, qîl û qalê, filan kesê hû got, yê di hû got, filan kesê hû got, yê di hû got, welê dedê qudûyê ji qîl û qal. We îda'etil mal, zaakirina mal, yanî ne rêya xêrê de, welê malê xwe ne rêya xêrê de, ne rêya qencê de, ji bo şohreta xwe, ji bo tiştên de malê xwe zaa bike, îsraf bike. We kethretis sual, Pirsên zêde. Welî gele insana te çi kir, filan kesê ça çê kir, enî welî insana hilxewîşe, xefê wa hilxewîşe gelek pirsyara bike, suala bike çi lazim çi ne lazim, we an men'in we hat. Nede û her bistîne. Yanî nebîje bila biçe, her bîje bila bê. Yanî bila her bêş mira. Ew xwe ti tiştê nade ti kesê. We an men'in we hatin. Nade lê dibêje bila bê. We uquqil ummehat eziyetdana dayik û bava, eziyeta dayik û bava. We an we'dil benat veşartina keça. Mixabin li dewrê cahiliyetê ji beriya dewrê îslamê ereba heş keça nakin. Navên keçê wa hebin û ev ji xwe re zul, zillet didîtan, heqaret didîtan, vêca carna ew sax sax defn dikirin, têxista bin bin ax dikirin, têxista bin axê va dikuştin. Xwedê me vêca peyamberê xwe di men men'a va insana ji va tiştê hev kir. Qîl û qal û zeakirina îsrafkirina mal û pirsyara zîde û men'u şey men'u hat yanî men'a Yanî ti tiştê nede ti kesê û bîje bila herş min re bê û eziyeta dêwbava û veşartina kuştina keça Xwedê me pêxemberê Xwedê me ame ji va tiştê he kir. Hedîsa 298. An Cabir radiyallahu anhu qal, Ma su'ila an-nabiyyu sallallahu aleyhi ve selleme an şey'in qattu feqale la. Cabirê Cabir hatiye neqilkirina Xwedê jî razî be dibêje, Ti tiştek ji pêxemberê Xwedê nehat xwestin û vêca ew bîje na, ew bîje e nadim. Tiştek yanî ji pêxemberê Xwedê behta xwestin êkê mehtacîkiya xwe erzî pêxemberê Xwedê bikira ya Resûlê Xwedê ev mehtaciya me heye, pêxemberê Xwedê nagota na. Hebiya didayê, nebiya we'd dikir, gota filan wextê were, yan jî deyn dikir ji sehabiyê xwe, gota bidinê ez ê paşê deynê hewe bidim hewe. Nagotana. Babul el-malu salihu lil mer'is salih. Ev bêşa he derheqê malê helal û ji insanê qenc re. Yanî malê helal vêca insan qenc be, insan insanek salih be û vêca malê malê wî hebe baş e ne baş e. Malê salih, malê helal û ji destê mêrê qenc do. Ku ev tiştê baş e ne baş e. Elbet baş e. Belê hedîsa 299ê An Amr ibn el-As radiyallahu anhu qal, Be'athe ileyye en-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme. Ji Amrê kurê As hatiye neqilkirin, dibêje Pêxemberê Xwedê rêkir pey me. Yanî bankir me. Feemera veca ecî çom cem, feemerani en axuze aleyye thiyabî we silahî. Got here cilê xwe yê seferê wergire û silahê xwe wergire, şîr û rima xwe wergire û thume atiyehu. Were cem e. Here xwe hazir ke, silah û cilê xwe wergire were cem e. Fefealtu. Min jî we çêkir, feateytuhu wehuwe yetewedda'u. Ez hatim cem, min dî Pêxemberê Xwedê destmêj digire. Fese'ade îleyel besere, hûlî li min nêrî, çavê xwe bilind kir bal min va, thumma ta'ta'a, piştîngê dîsa ser çavê xwe derê serê xwe nifs kir, dîsa nifs kir, thumma qale, hûlî ji min re got, Ya Amr, înnî urîdu en eb'atheke ala ceyşin, Ya Amr, min divê ez te bikime serokê leşkerekê, yanî firqeyeka leşkerî, firqeyeka eskerî, ez ê te dênim ser serê wa, ez dênim bikim serokê wa. Feyuğnimukallahu, vêca tê biçî û tê muzafer bibî, Xwedê xenîmetê bike nasîbê te, tê mal dest xwe bêxî. Ve erğebu leke rağbeten minel malî saliheten, min divê Malê helal te hebe, min divê tu maldar bî, tu zengîn bî û malê te malê helalê te hebe. Fequltu înnî lem uslîm rexbeten fîl mal. Min got ya Resûlê Xwedê, ev çi ye tu dibêjî? Ma ez ne seb malê dinyayê misilman bîme. Ez misilman bîme yanî sirf ji bo îslamiyetê, ji bo Ev pêxemberiya te bû dînê spehîtoya dînê îslamê em misilman bîme. Ma em misilman bîme ev ja ez ser wê dewlemend bibim. Ev niyeta min nîne. Înnî lem uslîm raxbeten fil mal, ez ne misilman bîme ji bo raxbeta ji bo xwestina malê dinyayê. Înnema eslemtu raxbeten fil îslam, min heş misilmaniye kiriye û ji ber wî qasî em misilman bîme. Feekûne me'a Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem, ez Me heş misilmankî misilmaniyekî ya me heş wêkî ye ku el nik te bim, el cem te bim, ev haval ez havalê te bim. Feqale ya Amr ni'mel malu salîhu lil mer'is salîh. Ya Amr we nebêje we ye niyeta te sipehiye paqij e, xalis e, lê belê çiqat tiştik baş e malê helal li destê mêrê qenc de. Mal helal vêca mêr jî qenc be û xêrxwaz be û xêrker be ev çiqa tişti baş e. Belê. Babu men asbaha aminen fî sirbihî. Ev bêşa he derheqê wê wê tiştê de ye ku mirov li mala xwe de li emîn be. Li mala xwe de emîn be yanî ji tehlûka azade be. Yanî canê wî, beden, canê wî, malê wî ne li tehlûkê de be, ev çiqa nî'metê baş e. Melim Îmam Elî ji Xwedê jî razî be dibêje, Dûşeka herî rehet, cêhnivînê herî rehet ewledarî ye. Yanî ti dijminê ma nebe, ser û dilê ma rehet be. Bila heskê dûşeka ma ax be û balgehê ma ber bi kuç be, ev dîsa rehet e. Lê wextê mû ne rehet, ser û dilê ma ne rehet be, dijminê ma hebe, mû ne ewleh biş xiraviya insana, hingê mû ser pirtkê qaz û qumriya jî be, mû ser pirtkê qaz û qumriya jî be, cihê ma çiqa lûks be, çiqa xweş be, ew ne rehet e. Rehet, Îmam Elî Hûlî jî dibêje, Xwedê jî razî be. Vê jî hedîsa Pêxemberê Xwedê ku çi dibêje, hedîsa sêsedê. Em hatê hedîsa sêsedê maşallah, An Selemete bnî Ubeydillahî bnî Mihsan el-Ensarîyî an ebîhî Ubeyd bnî Mihsan, Ubeyd bnî Mihsan, Uxtulife fî suhbetihî. Ji Selemê kurê Ubeydê kurê Mihsanê Ensarî hate neqilkirin, wî jî ji bavê wî jî ji bavê xwe Ubeydê kurê Mihsan vêca ku ev Ubeydê kurê Muhsan Muhsan Mihsan diha dor yanî Mihsan ku sehabî ye ne sehabî ye vê mijare de îxtilaf heye. Hin dibêjin sehabî ye, hin dibêjin tabiî ye. Yanî dewrê neslê piştî sehabî ye. Vêca wî jî ene Nebî sallallahu aleyhi ve selleme ji pêxemberê Xwedê neqil kiriye. Eger ne sehabî bi manî me em hûrî fêhm dikî wî ji sehabiyên din sehb kiriye lê belê navê wan nabêje her wekî ji pêxemberê Xwedê sehb kirî. Qale. Vêca Pêxemberê Xwedê hûrî got, got Pêxemberê Xwedê hûrî got, min hûrî jê seh kir, Men asbaha aminen fî sirbihî, muafen fî cesedihî, indehu ta'amu yewmihî, fekeennema hîzet lehu dunya. Kesê li meskenê xwe de, li mala xwe de bi. Huzûr û ewledar be. Yanî derman dijminê wî tune bin, neyarê wî tune bin û ti kes wî narehet neke, vêca li mala xwe de emîn be. Muafen fî cesedihî, bedena xwe de jî saxlem be. Yanî afiyet û sihet û afiyeta wî hebe, indehu teamu yewmihî, roj rizqê rojê jî li cem hebe, fekeennema hîzet lehu dunya, heş wekî dinya hemî bî ya wî. Ev nîmet herî mezin e. Te ewledar bî li mala xwe de, kes neyarê te nebe, ne hezkerê te tune bin û bedena te jî saxlem saxlem be. Û sihet û afiyeta te jî hebe, qûytê te yê rojê jî hebe, rizqê te yê rojê jî hebe, heş wekî dinya hemî ya te. Xema ti tişt nexwe. Babu Tîb-i Nefsî, Ev derheqê seadetê de ye. Welî welî mû keyfxweş be, mû mesûd be. Derxweşê seadetê de ye, mû mû wê tirkî dibêjin mutlu be. Ha, derheqê vê de tîb û nefs, welî dilê mo xweş be, dilê mo geş be, muferreh be. Yanî ev nîmet ya Xwedê ye an na? Elbet nîmet ya Xwedê ye. Hedîsa 301 e. An Muaz ibn An Muaz ibn Abdillah ibn Xubeyb el-Cuhenîyî Ji Muazê kurê Ubey kurê Abdullahê Abdullahê kurê Xubeybê Cuhenî ji qebîla Cuheyniya hatiye neqilkirin, yuhedîsu an ebîhî an emmîhî, ew jî ji bavê xwe, bavê wî jî ji mamê wî neqil dike, Ubeyde binî Ebdilhey, navê mamê wî çi ye? Ubeyde bin Ebdilhey, dibêje, Enne Resûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme xerece aleyhim ve aleyhi etheru guslin. Vêca rojkê Peyamberê Xwedê ji mala xwe derket nik me, yanî hat nik sehabiya. Aleyhi etheru guslin. Bellî bî, eşkere bî ku xwe xwe şûştî. Yanî serê xwe şûştî we huwe we aleyhi etherul guslî. Yanî ser rûyê wî re pirça wî re dixweya ku serê xwe şûştî. We huwe tayyibun nefsî. Vêca Peyamberê Xwedê welî dilxweş bî, dilgeş bî, mesûd bî. Fazanenna ennehu elemme bi ehlihî. Me zanî ji cem jinikiya xwe tê, ji mala jinikiya xwe tê. Fequlna ya Resûlallah. Me got ya Resûlê Xwedê nerake tayyiben nefs, em nerî tu keyfxweş î. Ev xêr e, tu ji kû ve têyî? Yanî welî sehabî jî malên Peyamberê Xwedê serbest bîn. Yanî carna bi usûl û edeb henek jî bi hev dira dikirin yanî. Xêr e, tu ji kû ve tê? Yanî em nerê te keyfxweş. Qale ecel welhemdulillah. Got belê elhemdulillah ez keyfxweş im. Elhemdulillah ez keyfxweş im. Demek ev nîmet ye. Keyfxweşî, mesûdî, seadet jî keyfxweş e, keyfxweş e. Thumma zukira al-ghina, piştî welî civak, civa, civat û sohbet pêş de çû, behsa dewlemendiyê hat kirin. Huzûr wê wê meclisê de, feqale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem Pêxemberê Xwedê hûrî got, Innehu la be'se bil-ghina limen ittaqa. Xema zengîniyê dewlemendiyê nake ji kesê teqwedar, teqwadar re, kesê ku xwe ji herama û ji neheqiyê û ji malê heram vede, xema dewlemendiyê nake, bila dewlemend be, dewlemendî baş e. Wessihhetu limen itteqa xeyrun minel ghina. Vêca sihheta bedenê, tenduristiya bedenê û ji kesê teqwadar re ji zengîniyê jî ji dewlemendiyê jî çêtir e. Vêca sihheta teqwadar e û vêca sihheta bedena wî jî heye, vêca ev dewlemendî tiştê baş e dest yek ji bo yek welî, vêca ew ji dewlemendiyê jî çêtir e. Wa tîbû nefsî mînen ni'am. Keyfxweşî û dilxweşî û seadet jî ji nî'meta ye. Welî mutluluq, seadet wê tirkî dibêjin, ew jî ji nî'meta ye. Welî dilê min xweş be, min mutlu be, mesûd be. Hedîsa 200 û Hedîsa 302 wê. An Newwas ibn Sem'an el-Ensarî ennehu se'ele Resûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme. Newwasê kurê Sem'anê Ensarî hate neqilkirin, got min ji Pêxemberê Xwedê hûrî pirsî. Anil birrî wel îthmî. Min got, qencî çi tişt e û neqencî çi tişt e? Xêr çi tişt e, şer çi tişt e? Qale, El birru husnul xuluqî, Pêxemberê Xwedê got, Xêr, qencî, exlaqê xweş e, wel îthmu guneh ma hekke fî nefsîke. Ew tişta ku dilê te dixermişîne, dilê te narehet dike. Yanî wijdana te pê nerehet e. Ve kerîhte en yetteli'a aleyhin nasu ve te nevê însan bê bihesîne. Şer jî ev e. Bila li vê de bisekine heta dersik me ya di bimênin xêr û xweşiyê de.